Hejmareke mezin ji xelkê Efrînê ku piştî sala 2018 koçber bûbûn, piştî ewqas salan yanî piştî salên dagîrkeriyê êdî vedigerine gund û bajarên xwe û cejna xwe bi xizm û gundiyên xwe re pîroz dikin. Gundê Etmana li nahiya Raco ye, pêşwaziya bêhtirî 200 malbatan kiriye ku ji koçberiyê vegeriyane. Dîmenên taybet yên dilxweşiya xelkê ji Rûdawê re hatine şandin, min hez dikir hûn bibînin. Dîmenên şahî û dilxweşiya hejmarek welatiyên gundê Etmana yên herêma Efrînê ne. Dîmen taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine şandin. Piştî nêzî heft salan hejmareke mezin ji gundiyan li gundê xwe vegeriyane û cejna xwe li gel xizm û gundiyên xwe pîroz kirine. Cejna wan bûye du cejn û piştî demeke dirêj ji koçberiya neçar, wan kariye vegerin ser xaka xwe û serdana goristanên miriyên xwe bikin. Li eydek pir xweş û şîrîn cem e hebî tu eyd bûyîn. Em konî biftirîn û gundê xwe bi kêfxweş bûyîn. Me xwe birokê xwe dîn, me me tirbê dêk bavkê xwe me ziyaret kirin. Bi xwe şiûrîkî wela pir xweş e. Xwedê ji kî û rozî bê hewnê dest pak dest spî hewê konîn hev îşo bikirin û wekê Efrîn û Helebê vekirin û û wekê gotî giştik bi kêf û xweşî bin qîbet li Sûriyê tevdo welatekî ji hev hezkirî bê û welatekî pêş do bê û saeta we xweş. Gundê Etmana ser bi nahiyeya Raco ye. Ew sê kîlometreyan Ji navenda Raco dûr e. Gund ji 70 malî pêk tê. 50 mal ji gund koçber bûbûn. Tenê 20 mal li gund mabûn. Lê niha 20 malên din vegeriyane gund. Piştî roxîna rejîma Sûriyê ya berê bi hezaran koçberên Efrînê vegeriyane herêma xwe. Lê hîn jî nêzî 80,000 koçber li bajarê Helebê û navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê mane. Ew li benda başbûna rewşê ne da ku bê astengî vegerin gund û bajarên xwe. Hisên Omar, Rûdaw. Wezîra Karûbarên Civakî ya Hikûmeta Sûriyê Hind Qebawat ji Rûdawê re axivî, behsa jinên Kurd kir. Got, Hikûmeta Sûriyê soz daye ku derfeteke mezintir ji bo jinan peyda bike ku di nava hikûmetê de cih bigirin. Dibêje jinên Kurd 14 salan xebateke mezin kirin û qurbaniyeke mezin dan û ew ê bibe wezîra hemû xelkê Sûriyê ne beşekî taybet ji Sûriyan. Birêz Hind, çi hestê te ye ku tu weke take jin di hikûmetê de cihê xwe digire? Destpêkê ez ne bi tenê me, hemû jinên Sûriyê li gel min in. Lê beriya her tiştê ez silavan li jinên Kurd dikim ku 14 salan me bi hev re têkoşîn li dijî Beşar Esed kir. Gelo te ji hikûmeta Sûriyê xwest ku jin bêhtir di hikûmetê û cihê biryarê de beşdar bin? Tekez me daxwaz kir, wan jî derfet dane û wê jin bên damezrandin. Ji bo çareserkirina pirsgirêka karmendên li Bakur û Rojhilatê Sûriyê plan heye? Nebêje Bakur û Rojhilatê Sûriyê, em wek beşeke Sûriyê dibînin û wê plan her kesî bigire. Piştî ketina rejîma Esed hin karmendên hikûmetê hatine derkirin, ji bo çareseriya rewşa wan plan heye? Du sibe diçim wezaretê. Em li dijî zilmê ne û em dê ne zalim bin. Eger Beşar Esed zalim be em dê ne weke wî bin. Em ê dadperwer bin. Bi nerîna te, hebûna te weke jineke çalak û aktîv, wê planeke te hebe ji bo çareseriya mijarên asteng li Sûriyê? Helbet ev karê me ye û em hene ji bo ku em kar bikin. Çi nameya te ji bo jinên Sûriyê û bi taybet jinên Kurd heye? Em hemû bi hev re bin. Qonaxa îro zehmet e. Jinên Sûriyê ji hemû pêkhateyên em dê bi hev re bin. Ji Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava. We qurbanî da. Hûn li destpêkê ne û binkeftin nabe. Gelo te doh cejna Akîto pîroz kir? Sûriyan çav û dilê me ne. Her sal ew sax bin.